بازارek di pêşwaziya Newrozê de. Xelek gul û kelûpelan dikirin heta ku malên xwe ji bo Newrozê bixemlînin. Ev masiyên rengarenk jî nîşaneya hatina sala nû Newrozê ye li Îran û Rojhilatê Kurdistanê. Tenê sê roj bo sala nû maye li Îran û Rojhilatê Kurdistanê û heta ku xelek bo pêşwaziya bêsalê li her derê agir hildikin. Li bazaran niha pêdavîstiyên sifreya hefsîn tên firotin ku li Rojhilatê Kurdistan û Îranê di şeva sersalê de sifre têdanîn. Heft tiştên ku bi gotina sîn dest pê dikin li ser sifreyê têdanîn. Li gelek kes dibêjin ew ne dabû nerîtekî Kurdanê ye. Di êvariya dawiya zistanê de li gelek bajar û deverên cuda yên Rojhilatê Kurdistanê agir tê vêxistin û dîlan û govan li dora agir tê gerandin. Her wiha zarok di mal û kolanan de digerin û ji boî hatina sala nû şîrînî û xelatan ji xwe re kom dikin. Li Rojhilatê Kurdistanê dema çendîn salan e ku ji bo hatina Newrozê merasimên mezin têne sazkirin. Piraniya wan ji aliyê çalakvanên sivîl û çandî ve têne sazkirin û amadekarî bo wan têkirin. Bi awayekê ku di van merasîman de peyamên netebî jî tên gotin. Li îsal hikûmet naxwaze ku merasim bi vî awayî birêve biçin. Aliyên ewlekariyê di rojên borî de çalakvanên sivîl û kulturî bang kirine ji wan re gotiye nabe di van merasîman de cilûbergên taybet û surûdên niştîmanî bêne gotin. Her wiha divê tenê alaya Komara İslamiya Îranê bê bilindkirin û nabe ku stranbêj jî li ser mijarên nesewî stranan bêjin. Newrozê rehekê dîrokî li Rojhilatê Kurdistanê heye. Ev der gundê nê ye. Xwendevanên li wî gundî pêşwaziya Newrozê dikin û li dijî biryara hikûmetê derdikevin. Bi kêmanî li van gundan her sal Newroz bi coşekî mezin û taybet birêve diçe. Dibêjin îsal jî wekî salên berê dê Newrozekî bicoş birêve bibin.